Careke din xemgînî dibe navnîşan li ser Kobanê. Îro xelkê Kobanê termê Alan û biray û dayika wî pêşwazî kirin li derê Murşid Pînarê yê di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê de ku piştî sê rojan wan ciyana xwe ji dest dabûn di derya di navbera Tirkiye û Yunanê de. Li bajarê şehîdan, li kantonê şehîdan êşîgekî din zêde li kezebê dayikan û bavan dibe. Vê carê jî di şexsê zarokê me de Alan û Xalib li vê derê em dîza êşîgekî din dikişînin li Kobanî. Li Kobanî ku berxwedaniye li hember terorê cîhanî çêbû, serkeftinekî herî mezin çêbû lê mexabin êşîk rojane çêdibe. Alan Abdella Şeno zarokekî sê salî ye û birayê wî Xalib temenê wî pênc salî. Daxwaza bavê wan ku jiyaneke aram ji wan re dabîn bike. Lê pêlên xedar ew da qurtandin û ji jiyanê mehrûm kirin. اجت موجة تانية عالية ضربت على المركب قلبته هيك قلب. Pêleke deryayê bilind hat û em wisa texle kirin. Lê min destê zarok û pîreka xwe girt ku ez wan derxînim lê min nikaribû. Piştî nîv saetekê Xalib jiyana xwe ji dest da, piştre Alan, piştre diya wan. Û ez derdorê sê saetan di avê de mam û piştre ez derxistim. Rojane bi sedan welatiyên Sûriyê û bi taybet welatiyên Kobanê xwe li deryan diqelibînin û gelek ji wan bi teqlebûna beleman di avê de jiyana xwe ji dest didin lê ta ana ti çareserî ji pêlên koçberan re nehatiye dîtin. Em kê bîn çino? Gî me dikanin, wala Ewropa jî me dikanê, gî me dikanin. Û em jî gî ta hevde bi hev dikanin û ta hevde gîşkî zonî. Gî min ser ser min ser ser em kê çi bêjin? O va zonan hom va zona kî qebûl dike? Demîr alemê qebûl dike va zona hûnî bûn. No va zona ê reîsekî bûna vêt erd ezman gî bişewitandin. Hûn em kê bêjin çi? Nas bê vaya vaya ku ew lê newê mezarê xwe wan xetere. Çer ro bê wellahî li hêvê ew ê sefînê here dibê hîro behr rabê xwe yê sefînê dibê hîro em hîro narin. Termê Alan û bira û diya wî hat pêşwazîkirin ji aliyê Rêveberiya Kantona Kobanê û bi hezaran ji welatiyan. Pakrewanbûna Alan bi vî awayî hîşt ku bibe rojek xemgînî û termên wan spartî axa goristana Kobanê bûn. Tê xuyakirin ku mirin qedera welatiyên Kobanê ye, çi li Kobanê û çi li ser sînoran û çi di pêlên behran de. Bara Miskonartî, Kobanê.